Ez ê biçim Cerablusê, temaşevanên hêja Îbrahîm Mislim rêveberê nû yê Kobanê li gel min e. Birêz Îbrahîm Mislim bi xêr hatî mudîr mantiqa mudîr mantiqê Kobanê. Her kes meraq dike kek Îbrahîm. Îbrahîm Mislim kî ye bi rastî? Xelkê ku derê ye? Hêva baş, Doktor Boxên. Serçavê min. İbrahim Muslim navê min İbrahim Muslim. Esasa min ji Xalfetî Nexrot em bû Sewsal Kobanî. Bavê min Kurmancê eşîretê Bêskî Acarî. Kalkê min navê xwe Misê Hemê. Abê min Kobanê Miso, Henoş, Hemo, Tahir li Serêkanî. Metê min Xêriye li Helencê, Melê Osman Şêx Xidir Xwedê rehmetê. Tu bi xwe xwe xelkê ku derê dibînî kek? Tu bi xwe xelk Kek Heleb xwendin. Aha, te li Heleb xwendiye. Kek İbrahim, tu bi xwe xwe xelkê Kobanê dibînî, tu bi xwe xwe xelkê Kobanê dibînî? Alo. Min xwest bizanibim kek İbrahim, tu bi xwe xwe xelkê Kobanê dibînî, tu xwe ji Kobanê dibînî yan xwe ji Cerablusê dibînî, xwe ji ku derê dibînî? Esas min Kobanî teqrîben em bo sedsal Kobanî kalka Misê Hemê. Aha. Lê tu çûye Kobanî, te qet Kobanî dîtiye? Teqrîben em bo em bo sedsal Kobanî esas Xelfetî Nexrût Nexrût. Baş e. Lê tu li Kobanî nejiyaye yanî tu li Kobanî nemaye. Hela Kobanî teqrî yanî Yani abê min Kobanî yani Misto Henoş Hemo Emû Tahir Serkanî بينما جرابلس تقريبا يعني بابي من انتقل جرابلس يعني انا شوي كرديتي تمام كاميرا بدا من زحمت دبه كاميرا بينا نها كرديات حتى في داري غاتنا كاك ابراهيم كردية Kurdî xelas bû. Sebeb em kurmancî nazanê diyê min erebî dikir. Aha. Tenê piştre tu dixwazî bi erebî biaxivî? Tu dixwazî bi erebî şorê bikî? Ma fî mişkile yanî. Na ji bo min ji bo min tu bi kurdî biaxivî baş e lê tu dibêjî kurdiya min têrê nake. Lê dayika te jî kurd e. Kurda Kobanê ye. Kurdî, Erebî kêşe tune ji ber ku kurmanciya min lawaz e. Serbestî tu bi çi zimanî dixwazî biaxivî lê tu zanî meselen madam tu dibêjî ez ji Kobanê me ez jî ji Kobanê me. Fermo bipirs ez ê jî bi Erebî bersivê bidim. 100% Kurdî fêm dikî 100% Kurmancî fêm dikî? تقريبا يعني دائما يعني عربي يعني يعني شو ذكر لذلك يعني كرمانجي باشە باشە وەرە نە پرۆبلێمە نە پرسگرێکە تفضل ئیبراهیم مسلم کەنگی دچە طبعا ابراهيم مسلم ناوی من ئیبراهیم مسلمە. کەرم کە. ابراهيم مسلم الأس... ال... من عشيرة بيسكي Ji eşîra Bêskê ji gundê Xelfetê li Nehrûd piştre em hatin bajarê Kobanê 1920 em hatin Kobanê mamê min li bajarê Kobanê hene. Mamê min Tahir ji Kobanê çû serê kaniyê. Metikek min heye Xeyriye ew jî li gundê Helencê ye. Hevjînê wê rehma dilovaniya Xwedê lê be. Ew jî çû ser dilovaniya Xwedê bi navê Osman Şêx Xidir. Min li zanîngeha. Li Helebê xwend beşê fîlosofî, lêkolînên fîlosofî û civakî ji ji Zanîngeha Helebê derçûm û ji 2006 min li çend rêveberiyan kar kir, rêveberiya perwerde û fêrkirinê min kar kir û Her wiha bi rêveberê zanîngehekê jî min kar kir. Min ez hatim erkdarkirin ku rêveberiya navçeya Kobanê bikim. Bi saya Xwedê di demeke nêzîk de ez niha em amadekariyan dikin ji bo ku em derbas bibin. Hejmarek ji karan hene em ê bikin û lêkolîna navçeyê bi awayekî giştî çi pêwîstiya navçeyê bi çi heye, çi xizmetguzariyan heye. Ez kesekî di warê xizmetguzariyê de dikim. Eger hûn li CV'ya min temaşe bikin kesekî ku gelekî guhdanê bi xizmetguzariyan dikim bêhtir e jê ku Ez li pişt maseyê danîşim rûnim û ez ji zanîngehê daketim birêvebirina van vê navçeyê ji bo tiştê ku ji min re girîng gel e. Tiştekî din meselen çi ji Kobanê re lazim e ku tu bikî? Pêwîstiya Kobanê bi çi heye? Helbet aniha ev bajar pêwîstiya wî bi gelek karan heye. Kes û kar û xelk û mam û birayê min lê dijîn. Pêwîstiya wê bi gelek xizmetguzariyan heye. Başkirina rewşa avê ya pêwendiyan. Û em ji bîr nekin ku piraniya xelkên ku li vî bajarî ne datayên taybet yên takekesî ji wan re tune wekû pastaportê, nasnameyê, xiraçqeyd û data û daxuyanî û belgenameyên Xanûberan bi rastî projeyek gelekî hevgirtî, giştgir di dest min de heye. Post ji min re ne girîng e, yê min ji min re girîng e ku ez xizmetguzariyan bikim. Ez derçûyê zanîngehê me ez bi rastî min dixwest ez rojekê ji rojan tiştekî ji gelê xwe yê Kurd re pêşkêş bikim, ji gelê Kurd re pêşkêş bikim û Hemû hêviya min ew bû yekser min kar kir ku ez bikaribim tiştekî ji gelê xwe yê Kurd re bikim li vê navçeyê û bi saya Xwedê wê rewş bê guhertin. Kengî wê daîreyên fermî yên hikûmetê hûn ê bibin Kobanê? Nifûse te got, çi zanim pasaport in, îxrac qeyd in, muamelê mehkeman in. Nêzîk niha em pêwendiyan bi hemû birêveberan rêveberan re dikin û li bi giştî ji bo vî bajarî kar wê bê kirin ka çi tiştên sereke û pêşîn ku divê bêne kirin ji bo ku em dest pê bikin, min pêwendî li gel hemû rêveberiyên xizmetguzariyan, veguhestinê, perwerdeyê û hemû sazî û dezgeh min pêwendî li gel tevan kir ji bo ku ez vegerim. Bi rastî pêwîstiya Kobanê bi gelek karan heye. Ciwanê ku temenê wî 18 sal e. Ti belgenameyek nîne ji bo ku nasnameya wî diyar bike û nîşan bide. Ez ê gelekî tekeziyê li ser vê yekê bikim. Her wiha ew kesê ku xawendarîtî û milkiyeta xanûberan, xaniyan, zeviyan, otomobîlan dikin. Kesek heye otomobîla wî heye tu data û belgename li cem tune ne ku Tekez bike ku ev otomobîla wî ye, ev xanûberiyê wî ye. Êdî gelek kar ji vî bajarî re divin, ji aliyê xizmetguzarî ve, ji aliyê lojistî ve, ji aliyê civakî ve jî. Tiştekî din meselen tu pêwendiyên te li gel Rêveberiya Xweser li Kobanê çêbûne ji ber ku wan daxuyaniyek da gotin yanî biborîn ez vê dibêjim gotin ew mudîr mentiqê nû rêveberê nû qebûl nakin. We li ser vê meseleyê jî li hev kiriye yan na? Bersiva vê, du bersivê vê yekê hene. Yekem, çawa Rêveberiya Xweser hukm dan ku ez ne ji xelkê Kobaniyê me. Ev çawa bi wan re wiha hebû ku ev kes ne ji Kobaniyê ye. Tu dizanî hemû Kurd li Sûriyê ji Kobaniyê derketin, ji Qamişlo derketin, ji Efrînê derketin. Ti hemû Kurdên Sûriyê di koka xwe de vedigerin van deveran û li ser duwem jî li ser çi bingehê gotin ku ev kes ji Kobaniyê yan ev kesê din jî ne ji Kobaniyê ev pirs ji wan arasteyî wan tê kirin ku çawa wan dizanîbû yan jî çawa hukm dan ku ez ne ji Kobaniyê me. Ya duyem jî pêwendiya yekser di navbera min û Rêveberiya Xweser de nîne aniha. Bi awayekî rojane ez sibehan derdikevim ber bi Helebê ve, ez diçime rêveberiyan, datayan, belgenameyan, belgeyên pêwîst kom dikim. A niha ez ne vala me ji gotugotan re ji axaftinên wiha wiha ev kes ji kûderê kî ye, çawa ye. Ez kesekî ku ji yekem roj dema ku ez hatim erkdarkirin û destnîşankirin şev û rojê ez kar dikim, dikime yek. Ez berî çend roja saet demjimêr sê berê sibehê ez gihiştim malê lê ez guh nadim van gotin motinê ku têne kirin ji kû derê yê û kî yê û çi yê ez bersiva van tiştan nadim. Gotina ku tu ji xelkê Kobanê re bêjî heye birêz Îbrahîm Mislim? Helbet ez gotinekê arasteyî kesûkarên xwe, xelkên xwe dikim li Kobaniyê ku wê guhertinek giştî li vî bajarî çêbibe, wê rewşa vî bajarî gelekî baş bibe. Bi piştgiriya dewleta Sûriyê em ê hemû xizmetguzariyan ji kesûkarên xwe re pêşkêş bikin li vî bajarî. Û her wiha ez ji cenabê we jî dixwazim peyamekê ji xelkê vî bajarê hêja û xoştewîst re bişînim ku gelek azarkêşî dîtin û gelek zehmetî dîtin bi saya Xwedê wê rewşa vî bajarî gelekî bê guhertin. Ez her wiha daxwazê ji kesûkarên xwe dikim li vî bajarî ku pêwendiyê bi min re bikin eger hinek kesên girtî jî hebin bera pêwendiyê bi min re bikin. Ji aliyê kesên girtî ve jî ez kar dikim eger hebe bera pêwendiyê min re bikin. 14 sala min li Cerablusê kar kir. Ew çi cenazeyên ku derbas dibûn ji aliyê Tirkî derbas dibûn ku ji xelkê Kobaniyê ba li Tirkiyê ba yan li Ewropa ba Ez min ew cenaze dihişt ku derbas bibe vî bajarî. Hin kesên xelkên Kobaniyê jî dibe ku derxistin û dersînorkirina wî li Tirkiyê hebe. Bi riya min ez dikarim wan derbas bikim û ez wan derbas dikim û min ew min pêşwazî li wan kiriye. Ez dikarim hin bûyeran ji te re bêjim dibe ku hin kes gumana wan wê Cenazeya dawî ciwanek ji Kobanê bû li Ewropayê li gel pismamê xwe ketibû pevçûnê şer û li ser hefareyan kar dikirin êdî em hejmarek ji ciwanan ji Kobanê bûn ji Tirkiyê pêwendî bi min re kirin û me ew cenaze pêşwazî li wê cenazeyê kir û me derbas kir. Dema ji min tê xwestin xizmeta vî bajarî bibe Ez amade me û dema ku hin kes bêjin ew ne ji Kobanê baş e ez 13 sala ew ne minnetek e ez bi erkê xwe radibim li beramber kes û karên xwe yên Kurd bêhtir ji 13 12 13 salan li dergehê Cerablusê çu kesê ku ji xelkê min ê Kurd dema ku kêşeyek pirsgirêke pê re çêdibû ez hêvî dikim ku hûn bipirsin. Di ragihandinê de dibêjin ez hez nakim ku tiştekî wiha hebe ez dixwazim tenê xizmetê bikim. Tiştekî. Ez hêvî dikim çi kesê ku ji Kobaniyê bixwaze pêwendiyê bi min re bike û girtiyên wan hebin ez karim ez xizmetê ji wan re bikim û ez sozê didim ku ez ê xizmetê ji wan re bikim. Tu gerek fêrî kurdî bibî, ho bibî kurdî birêz Îbrahîm Mislim yanî. Tu nikarî herî Kobanê ku tu Kurdî nizanbî ji ber ku nîvê nîvê Kobanê bi Erebî nizane tu zanî yanî mesela xelkê Kobanê zêde Erebî nizanin kesê ku neçûne dibistanê û nexwendine. İnşallah. Bi saya Xwedê em ê kar dikin ku bo ku ez zimanê xwe yê kurdî baş bikim ev ne gunehê me ye, gunehê kesûkaran e û kesên ku kar li ser ziman jî dikin lê îro zarokên min ez qebûl nakim ku zarokên min nizanibin zimanê kurdî li kêleka yê erebî jî nizanibin ez qebûl nakim vê yekê pêwîst e ku bizanibin ji bo ku tiştekî bi serê me hat serê wan jî neyê. Îbrahîm Mislim rêveberê Kobanê ji bajarê Cerablusê.